Jina Kurd û dêvajoya dîroka Kurdan de pencemohreke xwe ya taybet hebû. Taz Mistefa Başa ya ku li gundê Kelhê ya girêdayî bi Dêrika Hemko ve ji dayik bûyiye, ne bi tenê mamostaya dibîstanê ye lê belê endama Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriya ye. Îro roj û bi teklîfkirin ji Kongirê Cîhanî yê Aşîtiyê dibe peyloza aştiya cîhanî. Estê min nayê pesindan. Ez gelgî gelgî kêfxweş im bi vê teklîfê û ez ê gelektir kêfxweş bim wextê ez bikarim bi vê teklîfê arîkariya gelek miletê xwe, gelek kesê xwe, gelek nasê xwe, gelê welatê xwe hemî bi arîkarî wara bikim bi vê teklîfê. Taz Mistefa Paşa ji berî bawernameya Zanongeha Şamê bi dest pêxe, fêrî rêzimana kurdî dibû li ser destê pisporên Peymangeha Şamê ya Zimanan û helbesta klasîk dibû xewna danînê li cem Taz. Din xilas kir ya camia zimanê kurdî li Mehed El Alî li Lugat berdewam kirin. Ez rawî çûm mehedê. Min li wê derê jî seciland mehed, min ew jî şahade stand. Ez tanî ser mehedê derketim. Xewatirê min hene ez dinivîsim wek şiir. Carê kurdî dinivîsim, carê ser va ehdasa dinivîsim, tiştin besît yanî wisa. Ev keça kurd wekû peyloza aştiya cîhanî projeya xwe diyar dikir û hêviyê xwe danîn li ser pêşerojê. Amecê me ev rojê dawî niyê bê bi izna Xwedê ê bernamicê me bê hedidandine em ê çi karî bikene an em ê çi ew bikene û ji te re dibêjim jî tiştên ji va bernamican jê em ê herin gelek welatên din welatên Ewropî jî û yên Erebî jî Da em bikarin karê xwe berdewam bikin di hemî welatan de ne. Jina Kurd û ji mêj ve dikarîbû dîwarê metirsiyê bişkîne û xwe ferz bike di hemî meydanan de û ew jî tê wateya ku miletê Kurd dikarîbû ji hin rawişt û tîtalên kevin xwe rizgar bike. Berzan Hisên Gundê Kelhê, Ark.